Ji destpêka şûreşa Sûriyê tanha bêhtirî 700 bin pêkirin di derheqa rojnamevan û rojnamavaniyê de li Sûriyê hatine pêkanîn. Ji aliyê desthilatdarên navçeyên Sûriyê. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Azadiya Rojnamavaniyê, Navenda Sûriyê ya Azadiya Rojnamavanî raportek belav kir ku tê de hatiye navenda navbûrî di 5 salên borî de ji şûreşa Sûriyê bêhtirî 700 bin pêkirin di derheqa rojnamavaniyê de belge kiriye. Li gor wê raportê ku di nav wan kesên rastî bin pêkirinan hatine 337 ragihandinkar bûn. Di navbera rojnamavan û welatiyê karê rojnamavanî dike ji her du regezên mê û nêr bûn û hîn jî 40 rojnamavan revandine û çarenivîsa wan nediyar e. Her wiha bi dahan dezgehên ragihandinê rastî êriş û girtin û şewatandinê hatine. Li Rojavayê Kurdistanê jî di havîna sala 2012 de rejêma Esed hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî Partiya PYD û çekdarên wê kirin. Partiya PYD hin bi hin desthelata xwe bi çekan feriz kir û hemû rêkeftinên xwe bi Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê re bin pêkirin û dest bi girtina rojnamavan, siyasetmedar, ciwan û çalakvanan kir. Her wiha bi dehên ofîsên partiyên siyasî jî digirtin. Di derbarê rojnamavan û rojnamageriyê de Partiya PYD navendek li jêr navê ragihandina Azad ava kir ku kontrola rojnamageriyê li Rojavayê Kurdistanê dike û girêdayî bi desthelata PYD ve ye. Rêveberiya Partiya PYD her du kenalên Rodaw û Orient qedexe kirin li Rojavayê Kurdistanê. Her wiha gelek rojnamavan rastî girtinê, eşkencekirinê, revandinê û nefîkirinê ji aliyê çekdarên PYD ve dihatin. Navendên dezgehên ragihandinê jî ji wan bin pêkirinan bêbar nebûn. Wekû şewitandina navenda radyoya Arta FM ya li bajarê Amûdê her wiha reşkirina tabloyên wê li bajarê Dêrikê. Rêxistina Daişê jî du rojnamavanên Kurd revandin û tanha rojnamavanê bi navê Ferhat Hemû hîn li cem Daişê revandiye û çarenivîsa wî nehatiye zanîn. Hevdemî kiryarên PYD û Daişê li dijî rojnamavan û rojnamegeriya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ragihandin û alavên wê yên bi ser rejêma Esed ve bi serbestî karê xwe li navçeyên Rojavayê Kurdistanê birêve dibin. Li pêş çavê çekdarên PYD bê wergirtina moletê ji rêveberiya PYD yan jî durustkirina astengiyan ji wan re. Roja Siyê Gulanê wekû Roja Cîhanî ya Azadiya Rojnamegeriyê hatiye destnîşankirin ku salane di vê rojê de pênasîn li raya giştî re ji bo binpêkirinên di derheqê Azadiya Rojnamegeriyê de tê kirin.